Gece em tecrîda ser serokatiyê ne ser serokatiyê tenê, ne ser şexsiya serokatiyê, ser fikr û ramanê serokatiyê. Yanî tecrîda ser serokatiyê tecrîdê dikin dibê belkî em fikrê wî û miletê wî na jev qut kin. Gerek ew bêjin ew em vê qut kin. Ev fikir nayê qutkirin. Yanî fikrê wî na weke firîza weke şaxê xwe vedê li hemû dinyayê hatiye belakirin. Hatiye belakirin. Yanî vê tecrîda ser serokatiyê dikin dibêjin em nafin mafê Kurda werê xuyakirin. Ev tecrîda wa ser wilo. Çiqa mijara Kurda ber serkeftinê diçê deyt ew kelemekî dideynin. Yanî ev cîhana ku guhê xwe ker dikê, çavê xwe kor dikê ji bo çi ye? Bila wê bêjin. Yanî weke serokatî hatî girtin ev 21 salî wî serokatî hatî girtin. Çi manî? Qey ne ji mafê wî ye ku miletê xwe miletekî bindest rakiriye. Ev berê çend sala, hezarê sala miletê bindest rejîma Behs lingê xwe danîbû ser sikurê. Digot mafê Kurda winda kiriye Kurd neman. Dinya hemûkî de mafê Kurd. Yanî Kurd neman ti bi bajarî çi dewletî ku pêşgiriya şervana nekiriye. Her bi fikrî xwe û zanebûna xwe miletê dinyayê pêşî xistiye. Miletê Kurd. Miletê Kurd bi zanebûna xwe bi jêhatbûna xwe giha vî mafê xwe. Bi xeya serokatî. Serokatî ev 21 sala bin tecrîdê de û bêhtir miletê wî dinya fereh kir. Yanî di wê di neqeba çar dîwara de ye miletê wî ne. Ew miletê xwe zanê rewşa miletê wî çi ye û wilo jî miletê xwe bi rê ve dibê. Ji ber fikrê wî dîm û dîm şexal e. Di bi zaroka halo dergê dikbêje ya bû dibê apo. Yanî ev CTPTya ku rabûyî dinyayê de dibêje ez CTP im hina û mafê însana dibêje ez diparêzim. Kanî min mafê însanetiyê? Kanî ev erkê dayî ser milê xwe kanî pêk anî? Navê ti cîhanê de nehatî xuyakirin. Yê weke serokatî hatî girtin kanî ti mihamî naçine cem. Malbatayî naçe cem. Yanî me dîtiye derê cîhanê de dinyayê hemûkî de hebs girtiyê zîndana malbatê wa diçin mihamiyê wa diçin. Yanî rewşa xwe dine diyar kirin dibê ka bila bêjine me me derkirine bin darî dinyayê ragihandinê em rewşa xwe ji wan re bêjin deqine mafekê bidine me. Yanî nahêlin ku ne mihamîkek herê cem, ne malbatek herê cem, ne ti kes herê cem bibînê. Bi telefona jî ne. Ev çend heyvê serokatî ne însan dî ne bara mihamiyê xwe dîtine û ne malbata xwe dîtiye û ti kes nedîtiye. Heke ew diçine cem jî mihamiyê xwe dişêne cem jî jê digirin xebera jê dihnin bes nadine xuyakirin. Nadine xuyakirin. Ev çi sebeba wê ye? Ev stîviya ku çavê xwe kor kiriye, guhê xwe ker kiriye çi manî di mafê Kurda de tenê ye. Vî tiştî nema tê xuya, nema tê qebûlkirin. Miletê Kurd nayê qebûlkirin, miletê Ereb nema tê qebûlkirin, tê qebûlkirin, miletê Suryanî nema tê qebûlkirin, miletê Êzîdî nema qebûl dike, tu bêjî Ermenî nema qebûl dike. Yanî ev hemû komkujiyê re û derbas bûne. Serokatî ew rabû ser xwe ji hemû vî miletî re serê xwe rakir. Her însanekî ji qewmekî dibêje îro mafê min heye ez biştexilim. Çi bi xeya serokatî, bi xêra wî û fikrê wî û ramanê wî îro dibêje em hene li dinyayê. Ev tecrîda ser serokatî em ne'le û şermezar dikin û çi dewleta ku destê we ser vê kompleya ser serokatî de wî em wan ne'le û şermezar dikin. Em dibêjin serokê min wela em ê li dû şopa te bin, dû fikrê te bin heta neviyê neviyê me jî çêbibin. Wê li dû şopa serokatiya xwe bin û xwîna şehîdê xwe bin. û egîdê xwe bin. Îro em bêjin bila Kurd jî. Destê xwe bikine destê hev de. Û bila vî şerê ser heftenînê destê xwe bikine destê hev de û bişkêne dewleta Tirk. Em bêjin heftenînê Qendîlê em li pişta we ne. Heta mirinê jî zar xwîna xwe û canê xwe ve em bi pişta we ne. Û bijî berxwedana Qendîlê, bijî berxwedana Heps û zîndana, bijî berxwedana Heftenînê, bijî ji miletê Kurd e û bijî ji jina azad re serkeftinê ji we re dixwazim kiçan.